ji Spot Kurdî Silav û Rêz û êvar baş ez Adem Özgür. Em ê îro li ser pêvajoya çareserî, li ser meseleya Kurd û Kurdistanê û li ser entegrasyonê, li ser peyv û coğrafyaya Kurdistanê biaxivin. Her wiha em ê li ser çerçeveya nû ya qanûnê biaxivin. Îro mêvanekî min heye Parlamenterê Dem Partiyê Wanê Birêz Sînan Çîftyûrek. Her wiha Birêz Sînan Çîftyûrek endamê Rêveberê Partiya Komünîst a Kurdistanê ye. Mamoste tu bi xêr hatî? Nav xêrê davê serketin dixwazim ji we re. Mala be. Serçavan. Mamoste oda te gelek xweş xuyet kevd ev wêneyên li paş te. û em ê em ê îro ser Oda vê min meseleyê Kurd û nasnama min e. Kurdistan. Bigo oda min nasnama min e. Yani Ahmedê Xanê koka me neteve Mars Engels koka me vekem bên evrensel e. O ketina odê de zî zaten ablema Partiya Komünîst Kurdistanê. Oda parlamentoya ma ne? Ne mala we? Evet, ya parlament. Belê. Gelek baş e. Mamoste em niha bi vê pêvajoyê dest pê bikin. Hûn pêvajoya niha dewlet wek Tirkiye bê teror bi nav dike û em bêjin aliyê Kurdan jî ji bo aştî û civakî bi nav dike. Tu çawa dinirxînî vê pêvajoyê? Em vê dest pê bikin em ê warin qanûna çerçeveyê. Gelek spas. Serî de em vayî bêjin. Yani mesele çiye? Ne olsa? Şima devleti ew pêvajoya hanî ziman 2025 da. Mesela 170 sala mesela Kurde ya Kurdistan'ye o ya Grink em bêjin dawî jî devletê li ser bûyerê rojhilata navîn ji bo xwe wek metirsiyek girt li ser êrişa li ser şerê navbera İsrail û Hamas'ta. Hani jurata navên got îhtimalekî sînor bên guhartin, tiştînû çêwin îhtimalekî Kurdistana Rojava bi we xwedî statû ya rojhilatî statû bistîne. Ji bo wê em mesela xwe nav xwe da çareser bikin, demildest dest vê pêvajoyê kirin. Bu kurtasiyên vayê bêjin, PKK Birarıstan got ez çek berdidim, ez xwe dubare dikim. Rast got PKK demeke dirêj û xwe dubare dikir. O çekberdan cîda bû ew biryara meselî da piştgirî dayê lê ek xwe dubare dikir tenê PKK nebû devletê jî xwe dubare dikir. Hûn dizanin sererkanê Türkiye İlker Başbuğ got me PKK 26 sala da 5 cara qedan lê neqediya. Serokê MHP jî got Devlet Bahçeli me her rê û rêbaz ceriban lê nebû em vegeran pêvajoyê. Paşa serçava lê pêvajoyê de çi heye? Di serî de zaten mehanî got divê pêvajoyê de ki nav lêkirin paşî nav xartin gotin hevgirtina netewî û hekem bên biratî û demokrasî car di serî binêvî terör bû. Di paranteza terorê de devletê her daim lê nerî. Mesela Kürt çaresgerkirine mesela Kürt êda tune. Em vegerin pêşnûmeya Kanûna pêşnûmeya wek em bêjin hevgirtina netewî û xurtkirina em bêjin entegrasyona civakî yani yasaya dawî tenê li ser çekberdana PKK diskide. Çekberdan û hinek encamê bir rolê hate. Hêla çekberdanê de problem tune. Lê divê yasaya dawî de zî ne navê Kurt heye, ne çareserkirina mesela Kurd heye, ne derheqê demokrasî de, ne derheqê azadî de tu tiştekî nabeş. Tenê çek tê berdan, tenê encamê têkoşîna çekdarî de tiştek wana dixwazin holê rakin. Di hundir da girtîgehê de gelek îsanê me bê berdan, wek gelek îsanê me pêne berin bên berdan, serê çiyewerin bê berdan, ev e yani. Wê zêdetir mesela Kurd, mesela Kurdistanê qet tiştekê tune.
ماموس ماده موسه چما هات قبول کرن یعنی اف دستپیکه که آن آلی کردن ده بجه قرنه به گاوه که جی ام پشتگیری بدن و ام دوره پیش روژه ده هی یاسای نو جی بدن قبول کرن تو چه آده بینی؟ Naha misal edinirim. Devlet evet destpêke paşî eger çek pê berdan lijneya evlehiya veken bên netebî Milli Güvenlik Kurulu yani erek Hı teyit hı. bike ve şimdi gavê bên avetin. Lê tenê li mesela çek berdanê da em bêjin belgeyeka nivîskî heye, fermî heye. Êduna daxwazê wekem bên gelê Kurd e, daxwazê siyaseta Kurd e, daxwazê Dem Partiye. Dem Parti hêvî dike, rast e em giş hêvî dikin ki em bêjin devlet başiyê çekberdanê hêla demokrasiyê, hêla aştiyê de gav bavje. Lê devletê hêla aştiyê de, hêla demokrasiyê de, hêla çarserkirina mesela Kurd da dawiya çekberdanê da em bê merhelaka duhemîn sêmîn de gav bavje, navije. Ew wek belgenemeke fermî nine tenê gotine. Gotinê wek em bên berpirsiyarê hikûmet e, em bên berdevke hikûmet e, ew nadibêjin lê bi gotinê hûn dizanin siyaset li ser baweriya li ser baweriyê nameşe ji bo wê li vê hikûmetî zî li hêla demokrasiyê de hêla mesela Kurd de baweriya me xet tune. Em wê bêjin. Çima tê erêkirin? Ez bixwazî em zî me nirxan me got gerek em bên erê dibe yasayı da çıkas Hı çareserkirine hı. mesela Kurtine ve mesela demokrasi, mesela azadi car da em bên erê çima yekem PKK çekber diye. Zaten me got çekberda di cidaye. Duyem Hı hı. encamê çekberdanê da nêzîkî 4,000 insanê me girtiye di girtîgeha danin ew ê bên berdan ev gelekî girîngin navan de nexaşê girtîn hene. Sisiyê wî li Avrupa wekem bên nêzîka dibêjin bi 10,000 belkî 100,000 nêzîka 100,000 insanê me, rewşenbîrê me, siyasetmedarê me pêneberin. Rêya wana ê vekeke vegerin welêt çarê wî hani çek berdan li serê çiya gelek însan heye biçekin ew nê vegerin welatê xwe. Ji sedema van 4 xala em piştgiriyê didinê ki ew yasa di meclîsê de derbas bûye. Çi qas di nav da heye tune teror hebe zî tenê sedema van 4 xaline. Eger em bên nav ew tê vê watê ki tu çekberdana PKK erê nakî. Tu naxwazî ki em bên 4,000 însanê me di hindirdanê werin berdan yan pêneberê me werin welatê xwe yan çekdar çekber de werin tevê civata xwe bin ê were wê watê ji bo wê em ê bêjin erê em wir. Hı hı. Ew em bêjin gel çawalê dinêre tu nav gel doyî tu digerî sohbetên te jî ez bawerim bi ew re hene bi gelê Kurd re hene baweriya Kurdan ji bi vê yasayê bi vê pêvajoya çareserî heye ew çi dibêjin tu ça dibînî em bêjin nêrîna gel. Nirîna gel derexê vê kanûna pêşnûme yani ya dawiyê ez Hı nav hı. gel de nibûm. Hı hı. Ez ê vegerim zaten paşiya dişem ya seşemê vegerim herûmanê. Lê serî de ew hatina vê kanûnê meclîsê gelek derenken bû dizanin. Vê mehê were, sê mehê dişinde were, du mehê dişinde were, vê heftê were, heftekê dişinde ê were gelek dereng bû. Hêviya gel wek çîkî şikest yani. Gel çîkî Hı hı. bêbawerî bû. Di vê pêvajoyê de tiştek dernê di derekê mesela Kurd da. Lê îro Hı hı. gel gerek bê îqnakirin xweyekê di vê kanûnê da çareserkirina mesela Kurd tune. Xweya eşkere devlet hebûna milletê Kurd bi fermî qebûl nekiriye di vê yasayê da. Hebûna milletê Kurd berde çareserkirina wî. Ne wisa? Hı Ji hı. bo wê xanetê me vekê hêla gel de zî şikestin heye gel çito bê îqnakirin
du tiş lazımın yek devlet gerek tişteki nuh beje der herke mesela Kurd'da tane mesela çekmerdanı ne var mesela yek devlet gerek vay beje du siyasete Kurd gerek verjin ki rasta devlet vegabe navjiye le ember gelen kada siyaseta sivil siyaseta Kurd her daim tane bir çeka bu ne bu Berçek jî bi siyaseta sivîl jî dem siyaseta Kurd gelek bi hêzb û dizanin car di şaredarî digirtin car Hı dibe hı. milyonlar rava veke bên gîştûnê gel ra hemû siyasetê Kurd sedî Dem Partî hemû partiyên me Kurdistan vegerin gelê xwe belê çek hat berdan rêya siyaseta demokratîk sivîl vede ve emêvî dikin ku veve bo veve jî gerek em pêkuşîn pêk bînin em gel ikna bikin ki belê devlet gavna baje lê em vedgerin navgelê xwe ew mesela çareser nebiye em bi rêk aştî û demokratîk çareser bikin me di destê devletê da propaganda çek girt PKK çek berdan devletê ra got ki aş te ra çek zanî destê barê digotin çek terör a çek biraya te be em vedgerin kada siyasetê kada sivîl ji bo wê du aliye da gerek em gel ikna bikin. Yek hele devlete gerek gab bişe, du em gerek vegen gelek. Hı hı. Mamosta hangelek rexneyê din jî hene elbette ji qal kite got çare de vê yasayê da çareserkirina pirsgirêka Kurdî nîne û qala Kurdan jî nakin ji xwe yani tenê çekberdan. Alî din di vê pêvajoya çareseriyê de entegrasyon jî gelek tê rexnekirin hin kes vê bi asîmîlasyonê ve girê didin. Yani biya te wek hem wek tu parlamenterê Dem Partiyê hem jî tu bi salan di Partiya Komünîst a Kurdistanê de bûyî. Wek KKP û wek an jî em bêjin Kurdên ji xeynî Dem Partî vê meseleyê entegrasyonê çawa binav dikin û vê bi asîmîlasyonê ve girê dan tiştekî em bêjin tund e an na? Entegrasyon çi ye bo Kurdan? Entegrasyon Hı hı. kalgon nirina me ye îrolu Kurdistana Federalu o devleta Irak ya navendî. Ew jî bi hev re entegren. Hı Ne hı. wisa? Lê terefin yani. Devleta Hı Irak hı. federal e Kurdistana herem wek em bidin Xweseriyeka federal e federasyonê li Ewrazî entegrasyonê ne. Entegrasyon Hı şer hı. ve deri vek li ser xuseriya xwe ser sistema xwe federal bi bingeha destûra Iraqê da di destûra Iraqê da hebûna wê hatiye qebûlkirin. Bura entegrasyon ew jî entegrasyon e federalizm. Hı hı. Lê eger entegrasyon wek hişmendiya devletê lê dinire ki li xuseriya rojevazî ew nihanî ziman dixwazin holê rakin hema xuseriya rojeva li holê dijîne wê meharekê li holê rakin dibên ki wek xuseriya rojeva hebûna xwe biparêze û bi devleta Sûriyê ve entegre nebûye wî şeklî qebûl nakin. Dibên ki xwe fesih bikin, destgê jî fesih bikin wek saziyê xwe heremî li welatê bajarê Kurdan wanan Hı jî hı. fesih bikin wek mirov, wek însan, wek jin yek û yek însan tevî entegre sistemê bûn em li hember wê entegrasyoninin Türkiye jî dixwaze wê ev e Türkiye li entegrasyonê wayî fehm dike ew qet qebûl nake li rojeva qebûl nekir dixwaze holê rake û gelek jî gav abitin lê niha li ser çi diskine divên ki serê mer Kurdistana Federal le dorhêla Kurdistana Federal dorpêş dikine daxwaz û armanc dikine ki vê sistemî jî li holê rakin qebûl nakine her çar dewletê dagirger ji bo wê em entegrasyonê hanî fehm dikin em bek Partiya Komünîst Kurdistan federasyonê diparêzin federasyon jî şeklekî entegrasyon e entegrasyon yekîtiye birleşik dibên ya birleşmek Hı hı. wek mirovatî insan yek û yek ti tevê dibî wek sîstema xwe ti tevê dibî em entegrasyona ki dewleta Tirkiye wek divên ya bando dide da bergelê Kurd li Rojava li Bakur em qebûl nakin.
Az Hı bavarım hı. ki Dem Partisi kabul nakin. Hı hı. Bağımsız qala Rojava eşkış xwe pirsa min a duyem ya dûra ew bû li Rojava serê vê salê gelek êş çebûn û gelek em bêjin grûpên HTŞ-yên çekdar êrişî Kurdan kirin û dawî jî Kurd bi zorê bi hikûmetê ve xwestin girê bidin wek tê ji got entegrasyoneka wek asîmilasyon bikaranîn. û her wiha piştî şerê Îranê jî em bêjin rejima Îranê bala xeda Kurdan û êrişî wan kir. Lalê din piştî tombarak niha dixwazin te ji anî bîrêj anî ziman dixwazin li Herêma Kurdistanê jî peşmergeyan tasfiye bikin û planeke wisa mezin heye dixwazin rojhilata navîn bikin hikûmetî. û em bêjin dixwazin yek desthilatdar hebe, yek hikûmet hebe, yek serokkomaran jî serokwezîr hebe û me jî sernaveke wisa avir vê bernameyê Kurdistan kudere. Kurdistan kudere û ji bo me çi ye, ji bo me Kurdan çi ye? Tu dikarî wek çar parçeyan bi nav bikî çima Kurdan ev salên dawî de ev qas êş kişandin Rojava, Rojhilat, niha em bêjin Başûr jî bin metirsiyê de. Tu dikarî hene qala Kurdistanê bikî Kurdistan bo me çi ye? û Gelek spas malaba az bir nekim davî li ser yeketî jî çend tişta bêjim yekîtiya netewî. Hı hı. Hı hı. Kurdistan ji bo me çi ye? Gazi Muhammed ew tarif kiriw zaten. Parçebûna Kurdistanê tarif kiriw. Yani parçebûn ji gotu ew mala me ye lê çar odayê wê henin. Ama odakî derbas oda didibin yani. Ji bo me parça ev gotibû. Ji bo wê jî serhildana dawiyê da yeke Kurdistan yeke. Rojelat Kürdistan'a, Rojelat Rojava ve Kürdistan yek velata de hatı gotin. Kürdistan eve yek düdüğü bira kes devlet-i dağırker liser vendabuna deskertiyen konjonktüret hesabı bakın ben nerrasnek hesabı kırıcnekin. Rasa Kurda İrol Rojava ambejin bek konjonktürel vendakırın. Rojelatî nediya diyara li Bakur belê şinda dikeviye lê eger hesabê dewleta Tirkiye dewletê dagirker her çar devletan me bana şinda avitin Kurd wenda dikine dewleta Tirkiye îro wê propagandê dike tu hûrgilî lê binirî hûrgilî di propaganda devletê da îtifaka berpirsêra îtifaka cumhur da nirîna wan ev e hûrgilî wan da tu merî dixwînî mêze ve wenda kir. Li Virazê wenda dikine hûn li dervayê velêzim wenda dikine. Ew ne rast e. Kurd îro 5 milyonin giştine hişmendiyeke netewî spor li Kurdistanê êdî wek em bên serê binêvî siyaset e. Ji bo wê eger hesabê şaşî bikin ew nagîjin armanca. Ez mînaqekê bidim bi dimejî çi dizanî ziman ji rast ez ji bi destê we jî parve bikim. 1921 berê vê 105 sala di serhildana xweşkirî wek em bên bi qetiyama mezin bi zor û zordestiyê em bên hatin pelixandin ne wisa rekî Erê. ew 105 sal derbas bû ew xas zor ew xas zordestî ew xas qetiyan tank û top ew xas koçberî wek em bêjin tehcîr mesela Kurd qediye na berde xedandin mesela Kurd biçûk bû an mezin bû mesela Kurd mezin bû bu sefer yani devlete Türk devlete dağırker baş biraz bizanim ki em bên zordesi katliam ret inkar mesela Kürt çok nakiye mezindiki o bira vaiz baş bizanedin baş befhem kirin ki devlet îro cardı devleta Türkiye mesela Kürt şinda davijiye
Yani ne ki çareser dikiye, loli ra dikiye. Ev dizane ki hame zevi de mesela. Vereceğim milyon Kürt ve şimdi bir statü kabul nake. Ne Kürdistan'a Bakur bir statü kabul dike. Ne Rojava, ne Rojalat, ne Başur. Şimdi kim beraber kabul nake gelir Kürt. Le şimdi davıcına. Şimdi avıtın çareseriye na. Jibo devleta Türk evzi giringe mesela çek hacete, alete, tekuşuna mesela Kurdine yani tevinine. Kaç çiçeklerdi be, çi siyasete sivildi be. Kizan behezen şu bu devlete ev metrisi, lüvi metrisi dire. Beri 1980 leşkeriye ki 1900 emin Kenan Evran'da darbe pekat ne olsa ve çare Kürdistan'a bakır siyasete çektari hem amatı ne bu? O gelek be hez bu. Şia o bajar ve giştun hişmendiye netevi ve çare çekti ne bu? Yani devlet vay bir baş bizanı ve gelimez baş tizane, emz baş tizanın em bir evinin em evi hanaşkinin naskinin neşkinin kat çek berdan xudubare bu gavake rastiye ve şimdi em bir siyaseta sivil ve demokratik be hevra carı despek. Mamosta Rojava da az navi dixwazim divayı pirsek. bejim. Mesela Kürt ne çareser kiri? Mesela Kürdistan'ı kat aştiye mayda mesela Rojava da navi mayında pek pek ne? Çima ne? Mesela Filistin'e çabuk çareser naviye ne mesela em ben aştiye mayında pek ne? Mesela Kürt her zide giringe. Ter Rojava da navi kevire ki davacı ciyo kuda billakini dibecin çel kevir dilleze. Mesela Kürt daha berferete. Kevreki lore rafi haşte kevir diyeceği kadar dilezin. Mamosta ez dixwazim pirseke dîrokî jî bipirsim û bîne îro jî ev mesela çima Kurd nebûn xwediyê dewleteka serbixwe. Ev Kurd hezar salan li berxwe didin, belkî zêdetir, belkî kemtir. û em bêjin berxwedana ji bo dewleteka serbixwe, ji bo nasnameya xwe, ji bo erdnîgariya xwe hî jî berxwe didin li çar parçe. û lê niha gelek em bêjin hem şîrove hem nîqaş tên kirin dibêjin PKK, Öcalan, Dem Partî li dij dewleteka serbixwe ye. û ez wek rojnamegerek şîrove bikim, ez biya min PKK vê baş şîrove nake, nabêjin ku em bêjin civaknasî û rastiya dîroka Kurdistanê ne hîş ku Kurdistaneke ava çêbibe. Hem alî dewletên dagirker, hem alî civaknasiyê ve bes vê binav nakin em dibêjin dewlet bo Kurdan ne baş e û ne cihî bextewarî ye. Tu vê çawa dibînî tu vê van rexnênan van nêxweşan? Devlet buna kurda ev mesela em ben daviya 30 saliyan 40 salinin ne devlet buna kurda emr bejim. Hı hı. Hı hı. Ev gelek benge hevi henin. Yekem jeopolitika Kürdistan'ı gelek giringe. Hundu zanın Kafkasya başvur Gredaya Mısır'e dike. Kafkasya. İran'ı o Gredaya Lübnan'e dike. Dve nakabe da, dve nabende da. Her yer lesa Kürdistan'e de derbazdı ve ava şirin ya Rojalata navin Girani evli Kürdistan'a Bakur'a dizanın o çavkani vi ben arden petrolu gaza tabi ve hevdu. Bana gele gringin Jubo ve çave herkesi leser Kürdistan'e bu yek. Seridekirin parça Kürdistan'ın Nabera Persav o Osmaniya'da, Selçuklu'yanda, parçayı Osmaniya'da. Başikirin çar parça. Çar parça bunun çıttı çıvatı Meji Kurda, siyasete Kurda, Erdnegeriye Kurda, Aburiye Kurda hatta parça kırın. Vek minak. Li çar parçayı Kürdistan'ı henek partiye me eke biçek tek hoşin pek dinan bi mecbur şudu gotin nekar rehnedeki muayyane vek hem ben sosyolojik done dibêjin ki dijminê me dostê me hem ben
demek ki PKK Suriye vurdu got yani. Dijminên divijinê me navbera Suriye Türkiye ne başa ve çağı Suriye dostê me. PKK digot navbera berê navbera em bêjin Iraqê Türkiye ne başa Türkiye dostê me. An yeneke divijin navbera em bêjin berê İranê Iraqê İranê ne başa İran dostê me. Yan PKK îro dibêje. Ew stratejiyaka gelek ew qirêj problemeke gerek mezin bû. Çima mezin bû? Destê devletê dagirker di nav siyaseta Kurd de xurt. Devletê dagirker İran ya em bên Iraq yan Türkiye yan İran mil didin em bên rêxistinê Kurda wê stratejî de. An dide PKK, an dide PDK, an dide YNK. Gelê li YNK, PKK zî tiştekî dixwaze ne wisa? Me carê kongre netewê pêkanî gişte merhelekê wek me baş fehm nekir çima bela bû kanetê me destê devletê dagirker nav me de. Yek sedem ev e. Du dîvî em bêjin Kurdistan wek kolonyeka klasîk nine. Kekadê. Koloniyê klasîk çi ne? Hûn dizanin li Afrika kolonyekê li dagirkerê wan yek tenê ya Fransaya ya İspanyaya ya İspanyola İspanya ya em bêjin Hollandaya ya İngilistan'a. Tenê li devlet dijî devletekê şerpêktînin. Ew gelek girîng e. Kurdistanê çi ye? Çar devlet. Tenê çar devlet ninin. Devletê Ereba bişûde devletê Ereba henin. Ew zê halkeke. Yani sê halkayê dagirkerî li statû Parêz sê halkayê statû Parêz li ser Kurdistanê heye. Yek Kurd pêla borça em bêjin Tehran yan Şamê dikin. Eger Tehran yan Bagdad yan Şam hêzê wan bi nikana Kurda têk bûye Ankara û Tehran dikeve devrê. Yani halka duyemîn. Ankara Tehran zî têr neke halka sêyemîn dikeve devrê. Yani statû Parêz ki ye halka sêyemîn? Rusya Çîn e. Ji bo wê yani Kurdistan klasîk kolonyeka klasîk nine. Balkêşe li koloniyê klasîk de tenê daxwazeke ye. Çi ye daxwaz? Serxebûn e. Li em bên me pîrozê nivîsandû li ser mesela netewî me wek lêkolîn çêkir tenê navbera 10 sala da navbera 6 û 7 da tenê li Afrikayê 34 devlet serxebûna xwe dest xistin. 34 devletan serxebûna xwe îlan kirin navbera 10 sala da. Pêşiya wan de tenê çi heye? Li koloniye xweserî, federalîzm yani otonomî tune ye. Heye tune serxebûne. Zatî kolonî çi ye? Koloniya klasîk çi ye? Zaten statüye ne wisa? İngiltere tere li Afrika yan İspanya tere li Afrika yan Fransa li wê derê her dünya geriye ki doralay do peşe devê ki ev koloniya min e hûn navbera xwe de azatin polisê wê herem heye hûn zimanê dayîkê xwe perwerdeyî bikin yani zatî xweserî heye li wê derê. Ji bo wê li Kurdistan kolonyeka klasîk nine. Ya hebûna milletê Kurd niye kabul kirin? Ev qas zor e. Di vê neqeba çar em bên statû halkayê statû Parêz da gelê Kurd li başûr gişte wê merhelê ev gelek girîng bû. Rojava gişte wê merhelê çi qaşinda gav hatin avîtin jî gelek gaveke girîng e em bêjin. Yani sedema wî yek ev e. Du dîvî navbera Kurda da yekîtî çêne. Yani PKK daxwaz nekir tamam PKK em bêjin li bira daxwaz nekir. û ew demeke dawiyê daxwaz nake naxwaze. Divê ez devlet naxwazim rast e. Lê Kurdistan herem çima negişte merhelake em bên serxebûnê. Tenê mesela devletê dagirkerin na tu diçî referandumê referanduma serbixwe gavekî gelek girîng bû sedîra nodo yek bû nodo sisê bû erêkirin derket Kerkûkê sedîra heştê û sisê gotin erê lê ti hêzê xwe peşmerge nakî yek. Ev problemeke mezin e. Ji bo wê
yani Sedem abi dizi mesela yekitiye ne ki gele kurna xazafadi devlet be. هلبت و گو هم ام بیژن پدکه و ینکه نابن یک عالی نتوی دا هلبت دکارم به هفر مخالفت ببین بک نه نتوه لروش حالات شی هفت پارتی و ریخستن هنه و روژاوا جی ام بیژن باکو جو سید راست بیجی یعنی مخابن شهر دناف کردان جی وی یکی قصد که و پرسا من داوی و او چی یاد جبو کردان ستاتویا هری باش چیه مثلا اون فدرالیزم د پاریزم فدرالیزم بو کردان باشتر ده هاد بیو تا گاودین جگو و کجان ستاتو جبو کردان دبا مدل که باش خسری و فدرالیزم نابرمان da zede cudayı tünneye ve gor deskeptin ete guartın. Jibo kurda ambejin duru direş armanca davi devlete sebukuyum. Yani hediye me evu, defaza me evu, rojava hadi statüye bu statüye fermi. Kürdistan rojava hadi statüye fermi be. Kürdistan'a bakır, devlet mecbur kabul bike zaten. Doğru olayı be statüye kurdan te doğru peşkirin. Devlet zivayı baş tızanı zaten. Jibo ve destveçi atkır. Daha İro em bên gava yekem li çar parçeyê Kurdistanê gava federalizm de. Em kanê bêjin xweserî yan federasyon zêde cudayê tune gerek gava yekem ew be. Gava duyem her çar parça xwedî statû bin ew çax merhala duyemîn de nabera Kurda da ew ê nixaşa serxebûnê were rojevê. Yan çar parçe bûn yek ya zinav parça da yek Bismarck'e derkevin av Kurda da belki bana em bêjin zorê bike yek em wayê nizanin. Belki ve şayet deklama heremi û nav devletî zî serxebûna devleta Kurd têxe rojevê îro di rojevê de tune ye. Ji bo vê îro ji bo Kurda gava yekem û ya herî girîng xwedî statû bin an xweserî an federalizm ew problem nine nîzik ev din. هیوی و هیه پرسا داوی او ببلا اون به هیوی دارن Belê, بو ام بیژن belê em êvî darin ew ji bo vê gerek em têkoşîna xwe bi siyaseta sivîl û demokratîk berdewam bikin û gelê Kurd qet pêşinda bê statûyê qebûl nakin. Kî dibêje birabêje, çi dibêje birabêje. An xweserî an federalizm. مامۆستا ez gelek gelek spas dikim bo nirxandinê we û mala we ava hûn jî li rê bûn westiya bûn we qebûl kir mala te ava Gelek spas. Mala va tenê paşî bayê bêjim îro mesela me girîng ev e mesela netewî ye. Mesela yekîtiya netewî çima bu mayîn de pêk nayê balkêşe ku li Kurdistana federal demakê hilweşandina rejîma Saddam kete rojevê vê çaxê îtifaqa netewîyê mayîn de pêk hat. Rojava wisa bû 26 Nisanê 2025 da îtifaqa mayînde pêk hat. Yani yek serkeşê wê PYD bû 29 partiye bû Partiyê Yekîtî Netewî Kurd. Hinek zî serkeşê wê NKS bû navda neh partiye bûn yan 11 partiye bûn. Nizika çel partî hatun cem evde îtifaqa mayînde pêkanîn. Niha car de proklameye lê ew jî demakê HTŞ hatû û desthilatdar gotin ki ihtimalek em bibûn yek em ê statûya xwe de facto bikin fermî. Niha li Rojhilat heye, çima Rojhilat heye? 5 partiye me, 6 partiye me îtifaqa mayînde pêkaniye. Em hêvî dikin ki ew îtifaqa berdewam bike. Li Baxîr Kurdistanê bana hemû partiya dikin em îtifaqa mayînde îro zehmet e lê em kanin bêncem hevde wekî îtifaqa netewî esnek pêk binin. Zor spas mala. gelek spas mamoste îro parlamenterî Dem Partiyê wane her wiha endamê Rêveberiya Partiya Komünîst a Kurdistanê Sinan Çîftwîrek bi me re bû ew di jûrê xe odaya xe ya parlamentoyê de daxil bû we jî dît paş wî Ahmedê Xanî Marx û Engels hebûn û
براستی از کیبخاش بوم جه بدیمانه کوسا ام هاتن داویا برنامه خواه بمینن دخیر و خوشی دا یوار باش